Li Wezareta Çandinî û Jêderên Avê kombûneka berfireh digel hemî berpirsên samanên masiya li seranserî Kurdistanê hate kirin û biryar hate dan 15 sê vê mehê ta 14 şeş girtina masiya hate qedexekirin. Me kombûnek seranserî Herêma Kurdistanê kir, hemî berpirsê beşê samanê masiya amade bûn, Duhok û Hevlêr û Silêmanî û Germiyan û Helebce. Me ev sale biryar da ku hemî parêzgehê Herêma Kurdistanê yek dem bête qedexekirin. Ew jî me ev sale biryar da 15 sê ta 14 şeş 2018 an ku sê heyv. Ev jî dê vegirît hemî rîbor û sikrêt Herêma Kurdistanê. Li her aveke mezin û rîbarekê tu bibînî, tu dê nêçîrvanê di masiya ser bînî. Li îro masîger gelek dilgiran in ser vê biryarê. Ji ber vê biryarê masîger dilgiran in û dixwazin ku hikûmet jî gel wan harîkar bin da ku bişin debra jiyana xwe ya rojane bikin. Xwedê em semak in, em jî semak ser şolê xwe ne. Deh 15 xet rast gerîn. Wekî em dibînîn jiyana geleka xwedan kirina wan a ser girtina masya ye. Ev biryara derketî ku 90 roj negirtina negirin masya. Ev e midekê dirêj e. Jiyaneka geleka ser xwedan kirina masya ye. Erê mayê van 90 roja de ew dê çi kin? Dê çawa jiyana xwe birêve biben rojane? Em hêvî dikeyin ev biryare kêm bibîtin. Ji 90 roja bibine 40 roj, 45 roj ji ber ku jiyana geleka girêde bi girtina masyan be. Pitirê wan jî muletê tên ku masya bigirin, destîrdayîne. Rastî jî 90 roj gelek in, sê heyv gelek, sê heyv gelek û gelek in ku mirov mirov mînta betal nike. Karê min masî girtin e. Şûlê min hemî ser masî girtin e. Heke ew jî sê heyva ji me qet ew jî sê heyva ji me qet kir pa em dê çi keyin xîlalê sê heyva de. Dê em hez keyin kêm ken. Va roja enî kêm ken. Kene çilek heyv kene çil rojek heyve heyvek. Li sinorê parêzgeha Duhokê 469 masîger mulet hene û nêzîkê 500 ta 600 bê mulet in. Bi giştî nêzîkê 1000 xêzan li ser girtina masiyan jiyana xwe dibe. Perwar Mihemed Elî, Dezgeha Satellite Kurdistan, Duhok.